Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, Win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji van xelekên ku em tê de hewl didin ku dilê me ji wan dilê paqij bê. Dilê me ji wan dilê ku selîm e ji gelek nexweşî û nesaxiyên ku dikevine dila de. Di van xeleka de em li nexweşiyên dila digerin ku em nas bikin û em nefsa xwe jî jê biparêzin û Xwedênekê eger dilê me pê ket em zû û ecele jî dilê xwe derman bikin ji wê nexweşiya ku pê bûwe. Nexweşiya ku îro ez tênime ziman jî nexweşiyekî gelekî mezin e, sebebê gelek nexweşiyên ku berî niha di xelekên çû de me aniye ziman. Nexweşiya hêviya dirêj, ewa ku bi zimanê erebî jê re tê gotin tûlul emel. Ji mişaş jî fêm nekin, hûn tev jî dizanin ku mirov jiyan bike bi seqafeta hêviyê evna tiştekî gelekî baş e û gerek mirov ti carî hêviya jî qut neke, lê hêvî cuda ye ji hêviya dirêj. Seqafeta emelê, seqafeta tefaulê cuda ye ji seqafeta tûlul emel. Seqafeta hêviyê, seqafeta tefaulê, seqafeta emel ewa ku ji însan tê xwestin ku tê de bê bi wêna jiyan bike, mirov dehf dê bê ku emelê baş bike, karê îro tecîl neke bo siba, mirov dehf dê ku di vê dinya ha de xizmet bike. Lê musîbeta mezin di hêviya dirêj de ye, di tûlul emel de ye. Ji ber ku hêviya dirêj nexweşî ye. Ji ber ku hêviya dirêj însan didê ji bîrakirin heqîqeta wîna û wîna didê ji bîrakirin heqîqeta vê dinyayê û wî didê ji bîrakirin heqîqeta ku însan di dinyayê de emr dike, emrî wî di vî kewnî de eczaê thaniyê ye bi nisbet ji emrê kewn re. Û wî didê ji bîrakirin heqîqeta vê dinyayê ku ev dinyaha ne rêke, tûnêleke, newaleke nabeyna alema zer ya ku em tê de bûn berî ku em werine dinyayê û nabeyna alema berzex ewa ku piştî mirinê. Hênganê însan dibînê ku heqîqeta emrî wîna çiqa biçûk e. Hêviya dirêj ku bi dil dikevê wî însanî didê ji bîrakirin ku heqîqeta dinyayê dinya meydana kar e ji bo xatirê piştî mirinê û însan çiqa emrê xwe Dirêj derbas bike bi xweşî û bi selamet, ew emrî wî na mehtûm e bi mirinê. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz digot, Kullu nefsin zâîqetul mewt. Her însanek wê bimire. Ê şair digot, digot Kullu bnu untha we in talet selametuhu yewmen ala aletin hedbaa mehmûlu. Her kurê jinekê çiqa emrê xwe dirêj bike, 60 sal, 80 sal, bere 100 sal emrê xwe bi xweşî, bi selamet, bi rehetî, bê êş, bê kul, bê derd derbas bike, ille ku rojeke wî heye, yewmen ala aletin hedbaa mehmûlu, ille ku rojeke wî heye wê ê raştin ser textekî req. El-mewtu babun we kullu'n-nasi daxiluhu, Mirin dergeheke her yek ji me, mezin, biçûk, wezîr, xefîr, karker, şêx, mela, oldar, neoldar, her yek ji me wê di vî dergehî de derbas bê, Feya leyte şi'rî be'del-babi meddaru, Lê mixabin mirov nizanê ka piştî wî dergehî cihê mirov li kû derê ye, Dibê ku cihê mirov li cennetê bê, mirov hinganê cihê kêfxweşiyê ye, seadetê ye û dibê ku cehneme bê, mixabin û 100 carî jî mixabin. Dêmek dostên ezîz, nexweşiya ku em behs dikin, nexweşiya hêviya dirêj. Wextê ku bi dil dikevê, mirov dihêlê ku bê girêdan bi gelek xeyalatên heyatê û wîna dê jibîrakirin bi mesîrî wîna ê piştî mirinê. Yan jî Ehsen ehwalî wî de go mirinê dixê qaîma talî de di qaîmeta xwe de yanî bendê talî ji qaîma xwe de û jiyan pê re dirêj dikê weke'innu di vê dinyayê de muxelled e. Wilo pê re xeyal çêdibê weke'innu namirê di vê dinyayê de wê bimênê. Tê meyze bikê, teamulê dikê bi Xwedê Teala re, bi şerîeta Xwedê Teala re, bi xelqê Xwedê Teala re ser vî esanî, esasî. Û ji deftera mêjiyê xwe, ji deftera hisabatê xwe her gotinekê bi di bi mirinê, bi tirbê, bi roja qiyametê, bi agirê cehenemê, bi hemikî ji deftera xwe winda dikê. Dimehênê. Û evna win dibînin van diktatoriyatê ku me dîtin, me bi ware jiyana wan me dît û çûn em ji wan xilas bûn û ê ku em hê li bendê ne ku em ji wan xilas bin. Serokên gelek dewletan e tu dibînê ku çawa teamulê dikin di dinyayê de bi xelqê Xwedê Teala re bi sebebê nexweşiya hêviya dirêj weke'innu namirin. Gelek ruesaê dewlete li jiyana we meyze bikin, van diktatoriyetên ku me dîtin ê ku çûn û ê ku em hê li bendê ne înşaellah nîzîktirîn weqt ku herin, tu meyze dikê teamulê dikin di vê heyatê te de ku ke'innu namirin. Fesadê dikin, kuştinê dikin, tedmîrê dikin, xelkê digirin, xelkê îxtîsab dikin, rizqê xelkê winda dikin. Hemî jî ji ber ku ji bîra dikin ku rojeke qiyametê heye, Xwedê Teala wê muhaseba wa bike. Tevlî ku bi zimanê xwe jî dibê ku bêjin ha Beşar el Esed roja cumu'ê yan roja roja eydê tê camiyê jî li mêj dike. Dibê ku bi zimanê xwe jî wan gotinka bêjê. Lê di dilê wî de, teserrufatê wî de ev qa çîrokê hana ne li ber çavê wî ne. Teamulê bi xelkê re dike weke'innu li vê heyatê maye û namirê. Nexweşiya hêviya dirêj hîla yekem bû ku şeytan û îblîs bi bavê me Adem re bi kar anî. Di ayetên Qur'ana pîroz de ev çîroka hane baş hatiye diyarkirin. Şeytan wextê ku hate cem bavê me Adem, li ser weterê hêviya dirêj pêre liyist. Li ser weterê ku di vê dinyayê de yan di wê dinyayê de ji wan kesên ku nemrê, xalid bimênê. Hat ji wan re got ku Xwedê Teala men'a we ji vê darê nekiriye illa ku hûn bibine ji melaîketa yan hûn bibine ji wan kesê ku namirin. Weqal, Ma nehakuma rabbukuma an hazihi şecere illa en tekuna melekeyni ew tekuna minel xalidin weqasemehuma innî lekuma minen nasihîn. Sond dixwê jî, wellahî ez şîreta Xwedê li te dikim, ez şîreta Xwedê li te dikim û ji hînganê ve jî însan mezin dibe û hêvî jî pê re mezin dibe û her gav jî hêviya wî na Dirêjtir e û meztir e ji emrê wî jî. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Dibê kurê Adem xitiyar dibe û du nexweşî yan jî du tişt pê re xitiyar dibin, hirs û hêviya dirêj. Ev her du tişt pê re dirêj dibin. Kej me fêm neke şaş ku em dibêjine xelkê guh nedine dinya xwe. Kej me şaş fêm neke eger te ji me şaş fêm kiribê û em dibêjine te guh nede dinyayê, guh nede mal, guh nede zaroke, guh nede kar, guh nede memele, guh nede mesnea, guh nede erda, te ji me şaş fêm kiriye. Ne ev e meqseda me, ne ev meqseda Îslamê ye. Xwedê Teala ji me re dibêje, dibê, Webtagî fîma atake Allahu d-dar el-axire we la tensa nesîbeke mined-dunya. Heqê te ye got nesîbê xwe tu ji bîr neke dibê dunya ha de tu xizmetê bikê, tu se'yê bikê. Ne musîbet e got dunya di destê te de bê. Ne musîbet e. Ne guneh e ku dinya di destê te de bê. Bil'ekis, tiştekî gelekî baş e û elametê jîhatîbûna te ye, elametê ku bi seqafeta tefaulê û hêviyê tu jiyan dikê, elametê ku tu xizmetê dikê, elameta ku tu di erdê Xwedê Teala de xebatê dikê, demê ku dinya û pere û zîv û zêr di destê te de dibin. Musîbet ew e ku dinya û zîv û zêr û pere û dolar û euro ji destê te derkevin bikevne dilê te de hînga li musîbeta mezin e. Musîbeta mezin ne ku însan dinyayê kom bike bixê destê xwe de. Na na, musîbet di wir de ye ku dinya û mal bikevê dilê wî de. Ji ber ku wextê ku mal kete dilê însan de, însan dehf didê ku bi wî malî ve bê girêdan. Wextê ku wîna dehf didê ku bi wî malî ve bê girêdan, însan dibê koleyê wî malî. Wextê ku bû koleyê wî malî, wîna dehf didê merhela sisî ye ku wan tiştên ku şehewatî wî ne û di şerîeta Xwedê de heram in, li gorî aqilê însanê normal jî heram in. Û eger tu şîreta lê bikî, mirovekî aqilmend, mirovekî hekîm, mirovekî nasih, şîreta ji bo Xwedê lê bikî, bêjê de bê dinyayê ji dilê xwe derxe bixe destê xwe de, wê bê hê zû e. Ez hê xort im, ez hê zarok im, di heta ez mezin bibim, Go mezin bû dibe heta ez bizewicim, go zewicî dibe di heta ez zaroka bênim, go zarok anî dibe heta ez wî mezin bikim, ez wî terbiyet bikim, go ew mezin kir dibe di heta ez wî bizewicim jineke wî jî bênim, go jin anî meyzetkê xîtyar bû de pismam tobe bike, mamo tobe bike dibe dehê heta ez vî şuxlî vegerim, di heta ez vî xêniyî xilas bikim, heta ez vê avayiyê xilas bikim, heta ez ji vê sefqetê xilas bibim. Tê meyzekê dereng dikê, dereng dikê, dereng dikê û jiyana wîna derbas dibê. Û hingane tê meyze bikê emrê wîna hat, mirina Xwedê Teala li ser wî de hat û hê ew di hêviya de ye û dûrî toba Xwedê Teala ye. Hingane jî hesreta wî hesretekê mezin e ku ewqa emr derbas kir, ewqa nexweşî li derdora wî çêbûn, Û berê xwe neda Xwedê. Îmamê Elî, Xwedê Teala jê re razî bê dibêjê, dibê ya men bi dunyahu iştexel we xerrehu tûlul emel ew kesê ku bi dinyayê meşxûl bû û hêviya dirêj ew da ji bîrakirin ku li Xwedayê xwe vegerê. Welem tezel fî xefletin hetta dena minkel ecel tu bi xefletê de bûyî, tu dûrî Xwedê Teala bûyî, te Xwedê Teala û mirin te ji bîr kir Û tu meşgûl bûyî bi dinya xwe heta ku emrê Xwedê Teala hate ser te, heta ku mirin hat. El-mewtu ye'tî bexteten wel-qebru sinduqul emel. Mirina Xwedê Teala ne bi textît tê bi, ne bi plan tê, ne bi mew'id tê, telefonê ji te re venakê, SMSekê ji te re naşiyênê, mesajekê ji te re naşiyênê. Emrê Xwedê Teala hat, wilo fucaî tê. Hinganê di tirba te de Ew emelê ku te kiriye hinganê ewa te xilas dike. Îmamê Şafiî, Xwedê Teala jê razî be dibêjê, Dibê ehsente zenneke bil eyyami iz hesunet. Dibê te kêfxweşiya xwe bi dinyayê kir, tu bi dinyayê razî bû, te husnu zenna xwe bi dinyayê kir, demê ku te rojên xweşiyê dîtin, welem texef sû'a ma ye'tî bihil qederu, û te ji bîr kir, netirsayî ku îhtîmale rojê Hene ku Xwedê Teala emrê te di wir de winda bike, ecelê te werê. Welesalemetke leyalî fextererte bîha. Şevên xweş hatine ser te, şevên rehet hatine ser te, şevên ku tu tê de bi seadet bûyî, bi lezzet bûyî. We înde sefwî leyalî yehduthul kederu. Ji xwe musîbet tên wextê ku ew şevê ku hudû tê de bê, ew şevên ku sukûn tê de bê, ew şevên ku rehetî tê de bê. Ev na eynî hedîsa Pêxember eleyhisselatu weselam. Meyze bikin, Pêxember eleyhisselatu weselam ji sehabiyê xwe re hedîsa sehîh e, Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Ebdullah kurê Mesûd. Dibê Pêxember eleyhisselatu weselam li ser erdê dibê Murabbe'ek çêkiriye, resmekî çarkoşî çêkiriye. Piştre xetek ji wê çarkoşiyê derxistiye. Gotiye ev çarkoşa hane gotiye emrê însan e, ecelî wî ye. Ecelî wî ne li dora însan kom kiriye. Û ev xeta ku ji wan çarkoşa jî derdikeve dibê ew hêviyê wî dirêj in. Hêviyê wî ne, hêviyê wî ne her tim dirêjtirin ji emrê wî ne. Li ser vê xeta hêviyê dibê gel xetên xetên wilo biçûk pêxember resimandine. Gotine ev ne e'rad in. E'rad çi ne? Ev na musîbetek e, ev na hadisa seyarê ye, ev na şewatek e, ev na nexweşîk e, ev na veyrûsek e. Ev nexweşiyên û musîbetên ku di dinyayê de tên, pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê hêviya. însan, ew xeta dirêj ji emrî wîna dirêjtir e, ji ecelî wîna dirêjtir e. Û ev xetên biçûk cem her xetekî ji wan e, cem her musîbetekê ji wan e, cem her nexweşîkê ji wan e mumkin e emrê însan bi. Ji xwe re meyze bikin, herin ey textor sual bikin. Ev bersîv, ev reşha normal, eva gozist, ne eva veyrusa korona, Xwedê Teala ji dinyayê rake înşeallah. Bersîva normal, eva go, eva go şewbê em pê dikevin di her zivistan, meyze bikin bê çiqa hezarê xelkê di dinyayê de bi sebebê wê dimirin. Yanî nexweşîkî dibê go gelekî besît e, em ji re bersîveke ne tiştek e, ne tiştek e, gelek pê kes mirine. Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dê diyarkirin dibê eger tu ji bersîvê xilas bûyî wê halsa seyarê î, halsa seyarê xilas bûyî şewatek tê, şewatek çû veyrûsek tê, veyrûsek çû seretanek tê, seretanek çû celtak tê. Her heyat cemî'ê deqatê wêna, kîlîkên wêna wê wêna yanî însan qabil e yanî ku ey kîlîk emrî wîna û ecelî wîna tê re derbas bibe. Ev jî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re heqîqeta dinyayê dê diyarkirin. Demê ku dibêje dibê nimûna vê dinyayê wekî kirasekî ye. Kirasekî ku hatiye qetandin, hatiye fetqandin ji ewelî wîna heta taliya wîna li ser takî maye. Kirasekî ku tu bifeteqênê, tu biqetênê wê ê çirandin wê li ser takî bimênê. Ev hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam di me re dê diyarkirin dibê ey kêlîk ew tayê ku ew kiras dibê heye biqetê. Çawa? Yanî ev qa salê me em 60 sal, 70 sal, 40 sal me derbas kiriye weke qetandina takî ye. Îmamê Xezalî Xwedê Teala jê razî bê ji me re dê diyarkirin. Dibê meyze bike Emrê te, ji ber ku ehwalê însan sê halî wî ne. Dibê halê te yekem berî gotibêyî dinyayê û heta ezel. Xwedê zanê milyon sal e, 4000 milyon sal e, milyarek sal e ji roja ku Xwedê Teala zer alema zerrê xuliqandiye heta ku diketiye zikê diya xwe de heta ku dihatî vê dinyayê. Xwedê zanê çiqand milyonê salan e. Piştî wê re haleta sisiya, haleta ma ba'del mewt, ewa piştî mirinê, ewa ku di tirbê de û we ma la nîhaye, Xwedê zanê, melyonê salan e, mîlyarê salan e. Û nabeyna va herduka de jî emrê te 40, 50, 60, sed, 120 ber 150 sal bê. 150 salê te muqabilî van herdu ehwalê ku ti tê de ne Wek çirandina kirasekî ye ku li ser takî maye ey deqeha qabil e ku bê qetandin. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku sehabîyê wîna derbas bûne li cem wîna, Pêxember eleyhî selatû weselam li ser hesîrekê razaye, wextê ku xwe edilandiye li ser laşê Pêxember eleyhî selatû weselam dewsa hesîrê çêbûwe. Sehabiya jê re gotiye, Ya Resûlê Xwedê, em ji te re livînekê, em ji te re kulavekê deynin. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ez ê çikime ji dinyayê. Nimûna mû dinyayê ew e weke însanekî di seferekê de bû, di bin sîbera darekê de rûniştiye xwe rehet kiriye, qederekî, saetek, dido, çar, piştre çû terka wê kiriye. Dîse jî. Ez dibêjim ke ji me şaş fêm nekê ku em dibêjine we dûrî dinyayê bikevin. Na, na. Wesiyeta min li we ew e dakevne şixule. Wesiyeta min li we ew e pera çêkin. Wesiyeta min li we ew e dinyayê ava bikin. Wesiyeta min li we ew e me'mel û mesne'a ava bikin. Wesiyeta min li we ew e ku hûn erdê xwe biçênin ji min şaş fêm nekin. Lê heta ku hûn waqa pera jî kom bikin û Xwedê Teala pera bidê we, zîv û zêra bidê we, qesr û vîllata Xwedê Teala bidê we, lê ber di destê we de bê. Bere nekevê dilê we de win wacîbatê xwe nas bikin, win hêviya dirêj bi we re çênebê ku win heqîqeta xwe ji bîr nekin. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re digot, Digot şiyar bin, îstixlala pênc tişta bikin, berî ku pênc tişt werin wa bidine erdê. Îstixlala xortaniya xwe bike, berî ku xityarbûn werê tu bê leyte şebabu ye'udu yewmen. Îstixlala. sihet û selameta xwe bike, berî ku nexweşî were ser te tu dibê dema ku ez rehet bûm. Û îstixlala van rojê ku îmkanatê te hene, ku tu zengîn î, ku tu xizmetê bikê perê te hene, berî ku rojek were ku tu feqîr bê. Îstixlala van rojê ku valayiya te heye, berî rojek were ku tu nema karibê serê xwe bixwerênê. Îstixlala emrê xwe bike di heyatê de, Berî ku mirina te werê nema fayde li te dike. Hedîsa dî de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Dibê ecele bikin, tobe bikin, hûn li benda çi ne? Dibê hûn li benda çi ne? Hûn li benda feqirbûnekê ne ku we bide ji bîrakirin halê we, yan hûn hêviya zengîlbûnekê ne ku ew zengîlbûn we texî bike li ser feqîr û ser Xwedê û li ser îbadê Xwedê Teala, yan hûn hêviya Xitiyarbûnekê ne ku nema taqeta we maye, yan hûn hêviya mirinekê ne ku emrê we nema hûn nema karin tiştekî bikin, yan hûn hêviya Deccal in û Deccal tiştî herî xirab e ku mirov li benda wê ye, yan hûn hêviya roja qiyametê ne, we saetu edha we emer. Ji ber vê yekê jî. Îlacê wê ew bû, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam mi destê xwe danî ser milê Ebdullah kurê Umer kurê Xettab û wesiyetê lê dike ji wî kesî re ewê ku hêviya dirêj ketiye dilê wî de jê re dibêje, Dibê kun fî dunya keenneke xerîb ew abirû sebîl. Divê dinyayê de jiyan bike weke inu tu mirovekî xerîb î yan tu mirovekî musafir î tu hatiye bajarekî rojek di do sisê tê terka wî bajarî bikê. Ji ber vê yekê jî Um Ebdullah kurê Umer kurê Xettab piştî ku ev hedîse hana ji Pêxember eleyhî selatû weselam his kiriye û fêm kiriye ji civata xwe re digot, digot eger şev ser we de hat Di gulbenda sibehê nemênin. Yanî haziriya xwe bikin, tobe bikin, li Xwedayê xwe vegerin, gunehê xwe bidine efûkirin, heqê xelkê li wa vegerin, zulmê nekin, tobe bikin, heqê xelkê bere li we helal bibê, berî ku sibeh ser we de were ji ber ku sibeh ser we de nayê, îhtîmala ku sibeh ser we de newê. Wa îza asbehte fela tenteziril mesa. Û eger sibeh jî ser te de hat, Dîsa di wê rojê de zulmê neke, te'dê neke, bêneheqiya neke, ma'siya di heqê Xwedê Teala de neke, li hêviya şevê jî nemine. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn di selameta dil de bin, Xwedê Teala dûrî we bike hiqd, hesed, malê heram, nîfaq, Xwedê Teala dûrî me bixe Te'da ku em li xelkê bikin, zulmê em li xelkê bikin. Bes e ji me re em miletê Kurd ku ev qa zulm li ser me de hatiye, mumkîn nîne. Her însanekî aqil jê sual bike, yekî ku zulm dîtibê, rabê zulmê li xelkê bike. Nabê, Xwedê Teala alîkar bê bi me re ku em ti carî em te'dê li xelkê nekin. Em rica dikin ji Xwedê Teala jî ku me biparêzê ji heramiyê. Ji zulmê, ji te'dê, ji nêbêheqiyê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku dilê we û dilê me ji wan dilê selîm bê înşeallah. Heta sibe jî di amaneta Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.